دیسا جمردین ام خبر ekibinin serekrani Van Rojen şöbe Van Rojen koronayı da tamaşavan eja mazın mel malin. Jiber ko evna xoşi nezi wan nebe jiboy Van Rojen dijwarın. Rojen derneketina dereve. Jiber ko şev lwan nekeveji zarok juan ve her wa malbat be hassasi tevdigerin. Jiber ve ki ekibin belediye merdineci ko de çarşıve hizmeta vazifedarın mali de hizmeti dibe malin ihtiyaran. Ekibin belediye ve cali çune kerborani. Lever ihtiyar u mağdurin ku nikarın jimali derkevin yeku yek tıraş kirin. Şaredariya Merdin'e de çarçoya hizmetin lenirina limali de ihtiyar u mağduran teneyna hele. Ekibên daireya xizmetên civakî ji bo welatiyên ku ji ber sal û nexweşiyên xwe nikarin ji malê derkevin bi şev û roj dixebitin. Ekibên şaredariyê vê carê ji bo xizmeta ixtiyar astengdar û nexweşên ku nikarin derkevin derveberê xwe dan kerboranê. Dargîçet ilçemizde ikamet eden engel. Em îro li ser navê walî û şaredarê xwe li kerboranê ne. Em ê li vir di serî de ixtiyar û astengdarên ku nikarin derkevin derve tıraş bikin. Welatiyan ji bo vê xizmetê spasê ekîbo rêveberiya şaredariya Merdinê kir. خدای جوان تبدأ راضي بي وأمن ممنونة خدای جوان راضي بي مالا وتبدأ آبا تبدأ سرچاوي مهاتن وخدمتها وزعب باشا وخدای جوان راضي بي Naciye Meberi